ئاگر دچە ji hingivê şevê. Sitare dinivişta şêxekî Kotî de. Ez kirim punga li bajêr, li ber kelebestên 100 salê. Gulan rojeke li baxçeyê min, taziye mîna siya payîzê. Gava diçûrize mij li dordengê wê, şareza me wek gundê bestê. Her xwîna xwe dimijim. Va diçim şerabeka dî dixwazim. Ji kîsê meytekî serşor. Rawestî li ber deriyê hebûnê. Diçe li nav konê şînêkon vedide. Va xwediyê gemar û kevzê. Li min negire, ne ez bûm ê li çola demê. Penelopeyê heft mêr kirin. Heya vegeriya malê. Keştiya min ji bayê bû. Etlasa min bi xeyalan nepexî. Toxek ji laneta pelgan. Her ji xwe re dimam piştî her mazatê. Ti kes li çavê min nanêre. Li pêçiyê min napirse. Dihece heyvek li nîvê çalê. Ti kesî ez aş nekirim. Gava dişewitîm di landiga şînê de. Li derve, li derve, li derve, li derve, li derve me.